Ger min ava xwe derxist, da avek cemidî, avek zelal, tu bawer bike mîna wisa cemedê, mîna bûzê ya. Ê mistekê vexwe. Vexwe. Wala ez ketim serê min vexwar, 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 min got wexta ez avê ziwa bikim. Herê neylê biçe bostan ha. Ewî herî û nav dest û piyê min jî derket. Şican be. Ha tu bêje ha. Ha em ava, wala min ava xwe da pêşiya xwe ez hatim. Ez hatim înca ew gundê gundê ku av mavê wan tune ez zanabûm berê avê didim wî alî ku ji bo ku ava wan bi de îca tu bibîne gundî çawa kêfa wan tê ji min re li çepika dixin. Ez hatim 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 wele min ava xwe anî ser bostan min dî çawa keça min nedî got bavo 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 got ev çi ye ev çi av e got ev Ev ne çem e ku ev behr e, behr behra reş e. Got nale keça min. Navê vî çemê hanê ji niha û pê va çemê reş e. Ewel. Çemê reş? Erê. Ê xalê Şêro lê belê ev çe çiyayê Şerefdîne heye li Çewlîgê ye, çemê reş li Mêrdînê ye. Tu dizanî ne? Herê ez dizanim. Na min nizanibû kerê çolê. Zanî dixwazê çi bêje Zekî? Yanî dixwazê bêje di navbera Çiyayê Şerefdînê û Çemê Reş de Çemê Dîcle û Çemê Mûrad heye ha. Yanî dixwazê bêje te çem çawa di wê re derbas kir. Dixwaze bêje tu derewan dikî. A yanî dixwazê wî îma dike yanî. Ne wêrê bêje ama tê wî dixwazê wî bêje. Ez hatim min got bo çi min got av min da pêşiya xwe. Çima? Av li pêşiya min em hatim ber Çemê Mûrad min herî ava min li wê derê sekiniya. Li min nihêrî nizanê ku de herê. Li bendiyek ku ez rê bidimê kê zan. Wala min ser çemê Mûrad wisa pirek çêkir, li ser pirê jî min qanalekî çêkir û ava xwe di wê re derbas kir. Em hatin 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 ber çemê Dîcleyê jî min dît dîsa ava min li wê derê ji xwe re sekinî. Oho! Ava min ava sekinî gel bikim lê. Ava ava sekinî. Erê. Min got tu meraq neke ez ê dîsa rê bidim te. Em li ber çemê Dîclê ava min sekiniye, min wala rê da wî jî min di binê çemê Dîcleyê de dîsa qanalek vekir. Û min anî bû navê çemê jî bû çemê reş. Ez hatim me bostanê xwe av da ez çûm malê. Ez çûm malê sê roj di navberê de derbas bû ez li malê me min xwe dirêj kiriye wisa min xwe dayî ber beroj tav li pişta min dixê wisa hestiyê min wisa ne germ dibin zanî. Min herî wa keça min diqîrê û ber bi malê tê. Keça min perîşan. Min got heyra çi bûye hema ez rabûm min ji ser xwe min ez ber bikim min got keçê çi bûye çi bûye tu ve got baba lal bûye divê Neyse min hinek av dayekê zimanê keça min vebû keçê çi ye xêr e çi bûye got hê bostan ez zanim yanê qala bostan dike nav bostan tiştek bûye lê çi bûye ez nizanim. Mar falan diye. Erê erê ez rabûm çûm got qey mar ketiye hele çi bû ez çûm nav bostan ze ku ez çi bibî. Te çi dît? Zeveşê ku sê ro berê me çandiye, bûne qasî xaniya. Qasî, qasî xaniyekî. Herê herê bûye qasî xanî. Qasî xaniyekî. Bavo ka em ê van zeveşa çawa bibin malê ku baş e ku te heyî. Bayek baş e ku bavê min ê Şêro heyî got na ya na kes nikare van zeveşa rake bibe malê jî. Tabî bavê ser milê xwe. Min got keça min tu wî ji bavê xwe re bêle. Min got here Dê hev werîs bîne. Me anî bi werîs girê da, da, dê hev werîs min bi ser heva girê da wele min zebeşê te girê da ez ketim berê, ez ketim berê ez rat dikim ez dinêrim zebeş naleqê. Min car din tenê dixwe na, na zebeşê te ji ciyê xwe naleqê. Cara sisiya tanî Xwedê qewat da min min got ya. Tu dileqê ew naleqê? Na zebeş ciyê xwe naleqê. Hindik mayî werîs biqetê lê zebeş naleqê. Keça min perîşan got, Bavo got em çima naçin şarêdariyê alîkarî naxwazin? Eh! Min got wele keça min tu rast dibêjî. Ez rabûm, min got ji xwe wê demê şarêdarî jî dest me de hê wê ya wê ne qala qayûm mayûm kes qayûm nizane qayûm çi ye. Ez çûm înca wê demê jî serokşarêdar zanî kî ye? Kî ye? Osman e Osman. Osman birêz Osman Baydemir heye wê demê. Erê ew serokşarêdar e. Tabî beriya ku ez herim min jêr telefon kirî. Osman re. Erê erê. Ez çûm min dî wal pêşiya şarêdariyê xaliyek sor avêtiye hetanî cehdê aniye. Muteqî. Got muteqî. Ez çûm çawa min dî got wey şêro wey şêro got tu ji gund hetanî bajêr ser çav û ser serê min re hatî me hevdu hembêz kir xêra te û van dera got wellehî ez gelek kêfxweş bûm nizam çi Mûsa milê xwe avê ser milê wî. Yanê te nas dike. Vê te nas dikir. Kuro em hevalê hev in, hevalê hev. Wisa min milê xwe avêtiye serê em diçin û tên di baxçê şarêdariyê de. Nalo Aska jî nalo Xalê Şêro ew hûn û Osman amervê hev bin. Hevalê hev bin. Erê. Nalo Aska jî nabe lo. Ya çawa nabe qe ez derewa dikim. Derew de de. Derew. Hela ze korûnî hela. Yanî dixwaze bêje ku hûn ew qas samîmî bû Xalê Şêro. Hela bise bise. Vana dibê qey ez derewa dikim. Aviya ez û kê ne? Walla ama eger fotomontaj nebe. Ya çi fotomontaj ya? Ha? Ew kî ye? Ev Xwedê. Ha? Hele lê mêzek mêzek. Ava fotomontaj nebe. Hûn şermî bûn. Hûn şermî bûn. Na na bila bi ser temaşevan jî bînin. A mêze ez û birêz Osman Baydemir. Pozê we şewitiye de niha rûnê. Got tu çi dixwazî? Got ez şarêdar şarêdarê Hemîd xizmeta te de ye. Tu çi dixwazî hema bibe. Helal be jî. Era rabû min nedê heb kamyon û hevik vînç da pêşiya xwe ez hatim. Tu dibê qey gon in ha ezîzan dayî. Piyan ticaret tiştî dirê pêşiya xwe. Erê. Min anî ne Me wisa ge girê da, vîncê girê da danî ser kamyonê me şand nav gund. Yê didiya girê da me da ser kamyonê me ew jî min dî keça min ew jî dişê nav gundan. Keça min perîşan got baba tu çi dikî got. Ew qas zebeş got kî yê bixwe got wî çî nav gund got gundî pênc roja bixwe naqedê. Baqil e. Got wî jî got bişîne ji dera re bişîne. Min got ah ça wisa nego hat hişê min. Ez Osman geriyam. Osman geriyam min got Osman min got Min got kampanyakek min heye. Got kampanya Proje. Erê projekek min heye min got got proja te çi ye? Min got her her bajarek zebeş e. Min got lê ez naxwazim di vê projeyê de navê min derbas bibe min got tenê bila navê we derbas bibe. Ew qasa jî mutewazî ye. Yanî helal be ji te re. Helal be ji te re wala. Min zebeşek da ser kamyonê me berî da Mêrdîn. Mêrdîn. Erê. Mêrdîn. Erê. Mêrdîn. Mêrdîn û Quzzel û Qul. Tu dibî qey min şandiye Brezîlyayê ya. Kuro Mêrdîn a vê vê derê du gav ew. Ew jî ji bo we du gav e, ji bo min gav ke. Min yekî din ne me rakir danî vîncê wisa rakir min got weleh ger ez viya bikişînim. Ez dixwazim biwezînim ez bim hela kîloyê çi qas. Wela ez jî meraq dikim. Ewa. Min da ser we ew kê kîloyê tu zanî çi qas. 100 kîlo zêdetir e zano. Ela li heşê wî binêre heşê. Sed kîlo viya min ê bi deskê xwe rakir. Tam ton û nîv kîlo avêt. Ton û nîv kîlo zebeşek. Erê min yekî din da serê min şand Batmanê. Batman. Erê. Batmanê. Erê erê. Batmanê. Batmanê xwe ser xwe. Min yek da serê min şand Cizîrê. Min yek da serê min da şand Şirnexê. Helal. Min yek da serê min şand Geverê. Helal be. Min yek da serê min şand Colemêrgê. Her bijî. Min yek da serê şand Wanê. Helal be. Da serê şand Sêrtê. Helal be. Min yek şand da serê şand Rihayê. Helal be. Min yek da serê min şand Cewkê re şarêdariyê re min got bila xebatkarê wî bixwe. Ha wala. Der û derbas bû min hêrî wa telefona min lêxist. Telefon lêxist min telefon vekir kî ye zanî? Kî ye? Gorbaçov. Guvê kekê Şêro dibê ji kerema xwe re dibê tu karî hetanî werî hetanî ewkê Sovyetler. Kuro la min got vê zivistana sar çi we îşê me heye li welatê te yê sar zanî? Min hêrî wisa telefongirî got. Min hêrî got welehî demekî tiştekî muhîm e. Got ez got karekî min ketiye ser te got ancax tu çareser bikî. Ez çi bikim? Min got temam jetekê ji min re bişîne wa ez amadekariya xwe dikim. Ha jete jî nîbe tu naçî. Na jetê wan hene ez ê çima herim bi niga. Ez neyse min gorê gorê rîsîn kir piyê xwe gora rîsîn hûn zanî çi ye? Erê, erê, çawa Erê, erê ji bo sermayê baş e. Min lastîka reşî kir serê. Min hêrî wa jeta min li ber derî amade ye. Ez lê siwar bûm û ez çar roj şûda gihîştim Sovyetler. Tu çima çar roja çûyî Sovyeta re? Ha, jîr ha, vêjî di şixilê ha çar roja de erê. Zanî ez ne yê çar roja me ji bo wî. Ez çima çim zanî? Em li jetê siwar bû. Em dizan wî dî çend hezar kîlometre di jor de diçin em li min hêrê em li ser welatekî ne. Min jî şofêrê ew kê re got jetê re min got ev welat kîjan welat e got Kazakîstan e. Pisxaltiyê min hat bîra min. Min bêriya wî jî kirî. Min got bisekine ez ê herim mala pisxaltiyê xwe. Keniya got çawa bisekinim? Got kuro bisekine. Got na wisa dikê min neçar bivê bivê ew kê zanî? Me divê divê Gorbaçov pêş benda me ye. Min got tam wê gavê paraşûtê bide min. Got paraşût jî tune. Min got kuro hema ez hêrs bûm min derê jetê vekir û min xwe tê de avêt. Bê paraşût min xwe avêt avêt ez hatim hatim de serma ke Ez hatim heta nîvê rê min hêrî wisa dest û nigê min naleqin. Nebî min cemed girtiye. Ji sar bûya cemed girtiye wele ez hatim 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 min got req ez ser xaniyê pisxalkê xwe Fexredî ketim wele cemeda te şikiya. Baş bû cemedê min wisa kir hema rewî min ser xwe. Oh, min ser xwe dewşand û ez çûm. Ez çûm pisxaltî xwe min derî xist Fexredîn derî vekir. Pisxaltî te û van dera Xwedê îman da te vê zivistana hanê tu çawa hatî de agirik avêtî sobê çayik daye serê dûman jê radibê. Wala min şofêrê jetê û jet li wê derê sê roj û 23 saeta li wê derê da sekinandin. Û ez rabûm li jeta xwe siwar bûm ez çûm. Ez çûm de îca Gorbaçov me pêşwazî kir. Tê dest û nigê min, dibê biraziyê min Kasparov dibê ev hefteke çiye Siciryayê masiya bigirê. Lê hefteke got ne deng jê heye ne silav heye. Îca gava ku dibêjê digiriya. Hêsir çavê wî da tê ez Ez ber ketim got ka ez çi got ya got tenê tu dikarî herî bînî ha. Ez ketim rê De baye, bareşk e. Kuro de wisa ne cîran nikare xwe bigihîne cîran ha. Xalê Şêro dîqat bike li wê derê tu zanî ew gureyê wan pir meşhûr in ha. Gurê Sicîrya ye. Erê. Kuro law navê min Şêro ye Şêro ez ji gura ditirsim. He? Tu bawer bike ez 3000 kîlometre çûm hebik gur deneket pêşiya min. Ji ber çi hûn zanin? Ji ber çi? Ji ber ku bihîstibûn ez derketime rê hemiya xwe vedişandim. Ez çûm, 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 ez çûm pişt Sîcirya min hêrî li wê derê behrek. Pişt Sîcirya ya. Behr. Behr, behr. Okyanûs ya, behrek wisa mezin. Erê, erê. Okyanûs ya li ku derê ye? Kuro li pişt Sîcirya ye, Sîcirya ye. De, de behrek wisa mezin e, wisa mezin e, wisa mezin e. Hûn bawer bikin heye qasî behra Wanê. A qasika heye. Erê, erê. Ez çûm de ne şikeft man. Ne şikeft, hûn çi dikene? Na na îbo tiştek got loma. Tiştek jê re got. Ne şikeftê hirçan mal ez lê binihêrim, ne şikeftê berfan mal ez lê binihêrim, lê min nedît. Min got, min Kasparov nedît. Tu dibêjî qey erd qilişiye û tê de çûye. Ê erd jî xuya nake, her der berf e. Ti ciyekî ku min lê nenihêrî nema. Tenê binê ew kêm maye, binê behrê behrê. Min got ez ê li binê behrê jî binêrim herê ka tune be ez jî xwe re vegerim. Min çû ez çûm de behr jî hemî cemed girtiye, hîcî sar e, cemed e qalind girtiye. Wala min bivirê xwe derxist, min lê xist, lê xist, lê xist, lê xist, lê xist, eh min cemeda te şikand. Min çawa cemed şikand deng hat ji binê behrê. Dengê Dengê çi? Dengê Yûnisan, masiyê Yûnis heye. Dengê wan tê û dengê Kasparov jî tê. Min behrê de hat. Çawa wisa kir min got min xeber şand. Min xeber şand ji masiyê Yûnis re re hatin. Te çawa xeber şand? Ro xeber wisa Dengekî wisa. Zimanê wan jî heye kerî ker. Gava mirov zan vê bi heywana re xeber de ew jî zane mirov re xeber. Ha yanî tu zimanê wan dizanî? Ez zimanê wan dizanim. Ez mîna te dewar nînim. Ya. Bes min dî wala hebik Yunus hat li çavê min hêrî got bi xêr hatî kekê Şêro got min got Kasparov ne li van dare ye got welehî li vê re ye. Got ew ew ser semasî hene semasî got wan biriye masiyê kûçik no semasî got wan biriye. Got ser pişta min siwar be ez ê te bim wê de. Ez ser pişta Yunus siwar bûm em çûn çûn em dibirê û behrê dane ha. Em çûn çûn em çiqa rê çûn ez nizanim êdî. Bêhna te ne çikiya di binê behrê de? Erê cana diçikiya. Lê gava ku diçikiya Yûnusekî devê xwe dikir devê min û hewa dişand. Masiyet devê xwe dikir devê hev e. Kera, kera mêjî wî ew xwe dişxulê ha devê we devê xwe kirê devê. Hey! Na min meraq kir. Em çû, em ê pê çû wele min hêrî wisa se masiyek li wê derê çawa min dî masiyê kûçik heye çawa min dî wisa li min hêrî zix bû li dest lerziya. Lerziya Yûnis ji min re got wana birine. Min got min jê re wiha kir min got herin Kasparov bînin. Nebiriye nizam ew ew hevik hevalê me heye got wî aniye. Zanî. Min got here bîne. Min got heke hûn neynin vir bi şere ez ê ez ê websîla reş kim. Ew jî tirsiyan yani. Erê tirsiya çû deh deqe şû da min dî wa Kasparov anî. Kasparov çawa min dî kêfa wî hat wele min bi destê wî girt. Wele min hevik li bin goyê wî me ew yê ku Kasparov bir bû hew ya ew ser masî min di sîle jî bin goyê wî xist. Ez û ez û Kasparov em li ser pişta ew ku balîna siwar bûn Yûnusa. Ew me anî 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 me avê ser bû. Wallahi helal be ya. Helal be ji te re. Helal be ji te re. Îca qaş û here bisekir. Îca qaş û Kasparov çiye masiya bigire tu nebê masiya wî girtiye. Wara min rawî Kasparov vê te avê ser milê xwe manî avê di ber nigê Gorbaçov de Gorbaçov îca kêfa wî hat. Derketî televîzyonê ji gelê xwe re axaftin dikê. Dibê ey xelqê qulpê. Xelqê qulpê? Wî biborin biborin ya ey xelqê Sovyetlera. Got niha qehremanek li cem min e. De wêneyê min wisa derbas bê. Got qehremanekî wisa ye ne ji hirça ditirsê, ne ji guran ditirsê, ne ji şêran ditirsê. Got ji pap çop hetanî îro kesî qehremanekî wisa nedîtiye. Got ev qehremanê hanê navê wî got Şêro ye, xalê Şêro ye. Got niha û pê ve got li Sovyetlera hûn ê hemû jê re bêjin Şêrqov. Eh. Şêrkov. Erê. Ne Şêrkov Direkov be. Direkov çi ye? Na na got hûn ê bêjin Şêrkov Tofîqov. Erê. Niha li Sovyetlera her kes min navê Şêrkov Tofîqov dizane. Şêrkov Direkov. Kuro Direkov çi ez ez ram ez ê pêna bijîm ta. Me got merheba ji te. Merheba merheba. Tu kî tu ji kê derê tê? Ez ez ji Dersimê têm. Dersim? Erê erê min gelek bêriya çaya îvo kiribû min got ez çayeke wî. Ê wê gavê tu Xidir nas dikî? Xidir? Erê. Kîjan Xidir? Li Dersimê gelek Xidir hene manem. Kuro Xidirê Pilûrê Pilûrê. Yaw li Pilûrê jî gelek Xidir hene. Sal sala ku gur ji tirsa me heft qat bin axê de xwe veşart bû ew sal. Çi çi çi? Gur ji tirsa te heft qat di bin erdê de xwe veşartibû? Erê erê. Xidir hat mala min, got kekê Şêro got hirçek li serê me bûye belayê, got ti got ne mirîşk bi me hîş, ne elok hîş, ne qas hîş. Zanî? Min got ez çi bikim got were me jê xilas bike. Em çûn gundê wan li pişt çiyayê Munzûrê, zanî li pêşiya wî de ji çemê Munzûrê derbas dibe. Gundekî pir xweş bû. Erê erê Dersim pir xweş e. Ê. Ê ê min got min ji Xidir re got de Xidir ka bide pêşiya min hirça we li kê derê ye. Em derketin serê çiyayê Dêrsimê em geriya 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 me hirça te nedît. Min got welehî dibe ku hiş çû bê masiya bixwe. Zanî ji masiya hez hez dike. Em hatin ketin dora çemê Munzûrê ez geriyam geriyam na hirça te tune. Hema min darek ji wê derê hilelanî li pêşiya çemê Munzûrê xist. Zanî? Bi darekê. Erê bi darekê. Min berê avê guherand ez ketim nava çem. Ez geriyam tê de de îca masî qêrîna wan e, qîjaqîja wan e, dibên xalê Şêro tu çi dikî em bê av man avê berde, ez dibim hetanî hûn ciyê hirçê ji min re nebêjin ez avê bernadim. Gotin wele me hirç nedîtiye îro vir de nehatî. Rabû min çû ava wan berda, e wele min hirça te nedît. Wî ku da çûye? Ez nizanim, Xidir jî wisa got. Got gew gelo ku da çûye? Min got Xidir ez nizanim bi ku da çûye lê ez dizanim ez ê çawa hirçê derxim holê. Got çawa? Min got hirç ji çi hez dike? Ji masiyan û hurmiyan û hingiv. A saeta te xweş. Min ji Xidir re got Xidir here ji min re hingiv bîne. Min dî Xidir keniya got Heyo kekê Şêro. Got hingiv di mal de tune em bixwin ca tî hingiv bidî hirçê. Rast gotiye. Rast gotiye, rast gotiye min got hema. Ez ê hingivê xwe jî ez ê çareser bikim. Em çûn, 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 çûn wele min hingivê te bir hetanî hundirê axura Xidir. Em ketin axurê min got Xidir. Tu divê Xidir divê xalê Şîro qey em dewar in em ketin axurê. Kuro na min got em dehfikê çêdikin. Em kevin qa axurê qey em dewar in. Wî em wê derê min got ka tu qutiya xwe derxe me cixareke jî ji xwe re pêça em bendê ne ku bibin êva. Wela min cixarek du cixarek kişand min dî bû tarî. Tarî ye, çav çava nabîne min dî hirça te tê. Ê wê gavê te çawa hirç dît? Kuro law çavê min mîna termal qemerê ne bi şev jî dibînim bi şev jî. Min got Xidir hirç tê. Min negot de Xidir ji tirsa nikare di ciyê xwe de bisekine. Kuro ez divê bêdeng be vê bi te bihesê birevê. Wela min min dî Xidir ciyê xwe de nasekine wela min sîleke li bin goyê Xidir xist. Min got bila ser hişê xwe herê zanî. Ew çû min dî hirça te ha. Hirç çawa ket hundir Wala ez wiha di pişta çûm û min derî li ser girt. Derkeve wê hirç te bixwe. Hey ka şêro me şêro ez hirça ditirsim. Wala hirç çawa li ser min venegeriya û ha li min nihêrî, li devê min nihêrî got xalê şêro û got gurm û ser hişê xwe çû. Ji tirsa ha ser hişê xwe çû. Ji tirsa te hirç xeriqî. Erê. Paşê Xidir hat ser hişê xwe got ka te her çi kir? Min got kalê birê ka wê li xwarê ye. Got em çawa bikin? Min got were em herin malê Rozê. Em çûn em ketin xewê serê sibê zû min dît Xidir gazî min dike. Min got xêr e divê waye hemî gundî li meydanê kom bûne ka were em ê çi hirçê çi bikin were. Ez çûm wele ez çûm axurê min dît wa hirça te jî hatiye ser hişê xwe wele min bi goyê wê girt goyê hirçê. Min wê bir orta meydana gund. Min got gelî gundiyan! Mêze vê hirça hanê min got mirîşkê we xwariye, ez ji we re bêjim elokê we xwariye, ez bêm qazê we xwariye, nizam êdî çi xwariye xwariye. Niha hûn vane li vir û hirça we jî vay li vir. Hûn çi cezayî didin ser çavê min ser serê. Gotin na xalê Şêro got em mirovên bi edalet in, got em tiştekî bi hirçê nakin. Got la edetik me heye kesê ku hirçê bigirê got zanî. Ew ê bi hirçê re gureş bike. Guleş guleş. Hirç û guleş? Erê erê. Gotiyê yanê ji min re dibêjin tiyê bi hirçê re guleş bikî. Heke hirç qazinc bikî azad e wê bi riya xwe herî. Heke tu qazinc kî tu çi cezayê didî ser çava ser sira em jî qebûl dikin. Edirê min hirç wê de ji xwe re dileyse. Kêfa wê tê divê ez ê ji xwe bi şêro girim û deynim xwarê. Zanî. Min got herê min serê xwe jê re ba kir wisa min got temam. Xadir got çawa temam got ê hirç pençê wê nizam. Min got penç qedexe ye. Di guraşê de penç qedexe ye. Hirçê re min got qebûl dikî got qebûl. Min got mêze tu pença bavê jî qet nîşayî te didê, Xidir jî hakimê me ye. Me dest pê kir. Me dest pê kir min û Hirçê me dirêjî hev kir. Me dirêjî hev kir me hev dû bira anî hirç zora min dibê. Eh zora min dibê wala. Min got Xidir min got ji min re strana mala bavê min mala mêran e vekir. Ez wê stranê guhdarî bikim kî dikarê bi min. Wala çawa dengê stran kilamê nat min. Ez wexta wext wek mîna Rustemê Zal min çindek cih tinsê çind da xwe ez hatim min bi nigê her çêkird. Min bi hin nigê wê girt min bilind kir û di pişta wî danî xwarê. Min danî xwarê xwe divê tînê dik pença davê min. Çawa pençekek avêt Xidir qertik nîşan dayê. Got tu qet diya di diya bikî got tu dîskalîfiye dibî. Wela birî da çû hat çû hat nikaribû. Min dî Xidir got temam rawnta yekemîn got xalê Şêro qazinc kir. Rawnta di diya wela dîsa xalê Şêro qazinc kir. Ya siya dîsa xalê Şêro ya çara xalê Şêro ya pênca xalê Şêro ya şeşa xalê Şêro min dî hiş wiha destê xwe li xwarê dixê. Teslîm bû. Got temam xalê Şêro rabû got dest û piyê temam. Ya min ew wela min agirê xwe pê xist min xwinekî germ kir ya min dîna ku min dît wisa kevirekî gilover pisparine wî zinarekî. Min got hella hella min meraq kir. Min çû wisa qelat min nihêrî min ew kir tunelek heye. Tunel. Erê. Min got heyra wela ez ê herim hela tunel ku da çi. Ez macera jî hez dikim. Ez çûm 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 ez ê pê çûm bawer bikî ya min hêrî tabeleke dijîtal derket hemberî min. Li ser dinivîse qulp stîl binî jî nivîsiye pasûr stîl. Hella hella ya ev çi îş e? Li ser tabelaya di dîjîtal dibe qulp stîl. Herî herî. Ya dîna min dît ez piçekî din çûm ez çi bibînim. Bînayê 2000 qat bilindahiya wan, erebe li hewa difirin. Hemî tişt dijîtal e. Asansorê wisa hene wisa wek caman e diçin. Nebe. Li qulpê. Herê herê. Werhasil ya ez matmayî herê herê li qulpê. Ez matmayî mam me heyra min got ev çi îş e min hêrî wa robot mobot hatin li dora min kom bûn. Zanî hatin robot hatin min silavek da wan min got merheba ji we re min dî yekê hema bi destê min girt û ha piş min tevxist û min danê xwarê. Min got wey hî toxlê hî bisekine. Ez destê xwe dirêjê te dikim tu min davê xwarê. Hema wele min pê girt min milê wî jê derxist û wî virvirand wî lêxist. Min lêxist ya yê din a êrîşî min kir ez piyê wan digirim ez tif dikim wan dixwazim zingarî bibin. Teneke ne hemî zanî. Ya diçin hema milê wan der tevê dîsa lê dixin dîsa. Hebû nîv saetkê me wisa şerh kir min hêrê ez serî nikarim wan re bikişînim. Xalê Şêro ew qas teknolojî pêş ketibû wî çaxê? Ya ketibû ketibû ez qala çi dikim ez jî matmayî mayî me ez nizanim. Werhasil hema min dest û piyê xwe danî min got heyran hûn çi dikin hûn dizanin. Were me birim kirin hundirê qapsulekî. Qapsulê. Kirin hundirê qapsulekî înca robot tên diçin yek jî hebû jî nobedar danîne ber min. Tên diçin hinek milê min digirin wiha bilind dikin. Yek wisa li bejna min dinêrê, piyê min bilind dike, yek simbêlê min kaş dike, yek diranê min vedike, diranê min dijmêrê. Ev gotiye Ya di dawar e bi enêrim çend salî. Erê erê min û te nava hev xistin. Me wisa neyse divên ew ji xwe re matmayî mane divên ev çi mahlûqat e. Werhasil yek li ber min nobedariyê digire. Min rojekê jê re got navê min min got navê te çi ye? Got navê min xe 1500 e. 1500. Xe 1500 e. Ew X nîbe xalê Şêro? Na na ez jî zanim X e. Îngiliz jê re dibên X em ji kurd jî dibên xe. Min wergera wî kiriye. Wergera wî wellahî. Werhasil înca wisa yeka kubar e jî. Min rojekê jê re got xwişkê hele ji min re tu bardaxek av nayînî. Got wî got nebêje xwişkê devê te bişkê. Wey! Dil berdaye min. Got war min dinêrê wa çavî dibû wek qelba. Dil berde. E e wek dil derdikevin çavî. Werhasil de îca ez jê re dibêjim çi dike. Ez jê re dibêjim here titûna Mûşê ji min re bîne çê titûna Mûşê. Wê demê. Erê erê ez dibêm here çaya qaçax bîne diçe başûr çaya qaçax ji min re tîne. Werhasil ya ez bêjim çi Min rojekê meraq kir min got ana em di kîjan demê de ez pir meraq dikim. Got em di 3243 de ne. 3243. Min got wê di 3243 de wê qulp werê vê astê got ew ê werê vê astê. Min got wele nakevê serê min. Min nihêrî wayê li jor şikeft e, li ber derê şikeftê şêr e. Çawa min nedît. Reviya ketin derê şikeftê. Reviya em çû em çû ber derê şikeftê laqalûqa bi milê min girt. Got kekê Şêro nekevê ka talûke ye. Min got bele wele çavên binêr cardin li çavê min nêrî got ee min fêm kir tu ji tiştekî natirsî. Erê xwedê ev tişta de. Mêza ev vana dizanin ev tişta mezin nakim. Ev biçûk dibê mezin nakim. Ez çûm ketim hundirê şikeftê ez çi bibînim. Golek qasî gola Wanê di hundirê şikeftê de ye. Di hundirê golê de li a tijî kerkedan û tîmsah e. Erê subhanallah! Ez ji wan nikarim bimeşim. Ez mirovekî me heywanhez im jî. Ez naxwazim pir eleqa xwe jî bi wan bikim. Hema ez wek berê serê sola xwe didim wan û wan didim alî înca yê herî mezin a. Çiqas mezin bû la. Ha ez bêjim qasî kadînekê, tu bêje qasî axure. Ez çûm neyse Ez çûm wan didim alî wisa bi nigê xwe wan didim alî Min nihêrî wisa niyeta xwe xira kirin. Yanê bi xwe bawer bû ku êrîşî me bikin. Ji alî da tîmsahek ji aliyê din da jî kerkedan. Çawa êrîşî me kirin min bi xwe guhê tîmsah girt. Guhê tîmsah tine xalê şêro. Yê Efrîqayê guhê wan hene. Min aliyê din jî bi guhê kerkedan girt. Min got req serê wan hev xist. Min serê wan hev nexist. Îdiayê îcar yê din nava serê hev siwar bûn, îzdiham çêbû. Baweriya te ji Xwedê bê belkî hew hezar hev wê derê qetil bû. Ez geriyam geriyam hundirê şikeftê de min hêrî wa di tariyê de du hev çav dibiriqin. Erê çavê şêr in li min dinihêrê. Çawa min wê dît min tiliya xwe jê re wiha kir. Te tiliya xwe jê re wisa kir. Erê min wiha kir hat ber min sekiniya. Zanî Ku ne ez ê herim eyn bi sîlah wî reş bikim. Zanîst, hat li ber min sekiniya, ez pir geriyam ji ber ku ewqa heywan jî hat qetil bûn, zora min çû. Hetanî Xwedê da hemî ji rîyê wî de ne reve wê çima wisa bibê? Min wela min du sîle li bin guhê şêr xist min dî wisa erdê firre bû mîna pisîkê. Hema min çema stiyê wî girt û ez ji keftê derketim. Laqaluqa awha matmayê mayî devî ji hev mayî ha. A mîna vana erê. Ez ê çîkifte çêkim lê em qerebalix e, em zêde ne. Legan megan têra me nake ez çawa bikim di çi de çêkim hema ew derê ew ke derê ser tanqê heye min ew rakir ew demirê serê û min di qapû de wê de çêkir. Dondrê taqê de. Erê wala me çêkir ecna te me çêkir e hatiye ber çêkirinê lê ji bo ku mirov bizan vê çêbûye gerek tê mirov bavêje li dîwar e. Dîwar e tawanekî. Rast. Ya min ser xwe nihêrî ez çi bibînim ku em deşteke doz in. Ezman tenê xuya dike. Ez çawa bikim çi bikim tam di wê hingê de min nihêrî teyarekek derbas bû. Teyara Naziya. Na na ya Fransa. Ya Fransizîye ye. Wela çawa me dît wela me me hema kulma xwe lê xist û min ecîna te çîkofte virvirand. Min çawa virvirand wela çû li cama rû şofêr heye got riq bûyê va zelikê. Tirsiye gotiye qey rûyê yî Erê erê ey wisa a serê Hemû camê ketiye. Serê xwe ho kir. Bi destê xwe êja min got ez ez helal tehma wî binêre çêbûye. Min dî li tehma wî nêrî min dî got a destê xwe ji min re hat. Em ketin serê me çîkifta xwar zikê xwe têr kir ewela mêjiyê min xebitî. Înca min bîr ke ez ji we re bêjim ke boka min jî ya ku peyam ji min re aniye ne çi ye ser milê min e divê belkî tiştekî hewce bikê zanî li ber min sekiniye. Wela mêjiyê min xebitî. Min hema peyamek çêkir û ji Churchill re şand bi kevokê. Min got ji min re deniz altiyekî bişîne. Keştiya bin behrê heye. Ha keştiya bin behrê heye. Erê. Min got bila wisa were ez ê wan têkim min wisa xilas bikim. Welhaza ez zêde serê we neêşînim kêf kêfa me ye me wisa menhêrî wela pênc deqe şûnda keştiya te hat. Ez wan lê siwar dikim de kêf kêfa wan e kelecaniyê tu dinhêrî li wê derê tam di wê hingê de menhêrî nazî bi me nehesiya. Eh leşkerê nazî ya bi me hesiyan û bi teyarê xwe êrîşî me kirin. Ya deqit şerekî wisane gurmîne, teqîne, meqîne, deqêrîne, leşker tê xalê şîran kuda birevê ew tê xalê şîran kuda bikin, çê bikin her kesiyek tam di wê hingê de li dîsa bêdengiyek çêbû. Min êrî pisîkek ji wir da derket. Eyn mîna wî dengê xwe derdixê. Hema me bi pisîka te girt û kir hundirê keştiyê zanî û dîsa şerê te dest dest pê kirî de min tûjî xwarî min tûjî xwarî kî dikarê min bisekinî. Agir bi te ketiye. Erê wela hema min çindek da xwe ez bi hewa ketim. Ez bi hewa ketim ez seriya teyarê ew ku naziya ketim. Min tora xwe derxist zanî. Mîna tu rovra te nîne tu dora min hebû. Mezin e. Ha mezin e. Wela min hema wisa kir û min berda. Masîgira da, masîgira tora xwe davêje. Ê. Min virvirand wela min 20 heft teyarê te kir hindir min benî wî kişand û min tora te. Ey ez qurbanê bola te biberê wela. Ê. Ê ê ez daketim min got delê sor. Dibê em tê de bi cî nabin. Îca ez wan wisa li hev qat dikim leşkera wisa dakim ser min ê zinga. Zanê me pir in ez gerek tê de bi cî bikim. Ya rast e. Werhasil min hemî tê de bi cî kir min got ez herim bişxulîm. Ez çûm şofêr min helîmê min nita te lê xist naşxulî. Yeka didiya lê xist naşxulî. Ya siya lê xist naşxulî. Ya çara lê xist? Ya min lê xist lê xist. Îca li gund berê televîzyonê me hebû. Zanî gava ku nedixebitî wisa sîlek lê dixist dixebitiyan. Min got belê ev jî wisa dixebitê. Min sîlek lê xist naxebitê ya didiya lê xist na siya siya na dê me min wê navberê de min xwe da kirî wela min hebik lê xist dîreksonê wê virvirî çû wê de. De were çav bikem dîsa leşkerek hat got got xalê Şêro pifkê. Zanî. Ê pifkê xalê Şêro? Weleyî rast dibe. Ez çûm got de hûn lê siwar be ez çûm paş ve ez pif dikim êkê na ciyê xwe nale. Nalo. Yek du do na nabe. Yan te pif kirî? Erê min pif kirî. Wala hema min milê xwe da berê û wisa min teh da. De min tûjî xwariye tûjiya Rihayê ye. Ma ma kur û bar bike sê deqa de min min di qiraxê ewkê de avêt. Hela, Di qiraxê Îngilistanê de. Erê erê. Min got ez ê xanxanokek wisa çêkim ku zivistanê germ, buharê nerm, havînê hînik û payizê jî zexm be. Erê Xwedê heq. Zivistanê germ, biharê nerm, payîzê hînik. Erê erê. Paşê min dît kesê Japon bejna xwe li ber min tewandin gotin sayanora sayanora kekê şêro û çentek pere derxistin dan min. Ji bo cayê wî danê. Pişta min dît Fransî jî çentekî derxistin û gotin Merci monsieur, merci monsieur. Wan jî pere dan min. Min dît yê Alman jî tu dibê qey ketine yarişê. Wan jî çentekî jî yê wan meztir. Wan jî danî û gotin Danküşön, Danküşön. Ma hevî zimanê wan jî fêm nakin. Gotin van marka ji bo xatirê serokê me şûz qebûl bikî. Ya min got ez naxwazim qardeşim, ana hûn bela ne çi ne ez vê xizmetê ji bo gel dikim. Neyse ez ê de serê we neêşînim. Di nav hefteyekî de min xanxanokek wisa çêkir. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê jî zexm çêbû. Erê Xwedê heq şahid e ez kêm dibêm zêde nabêm. Erê. Apo, eger vî cemrî di hefteyekê de bînayek çêkiribe ew dikare saetkê de jî wê bînayê boyax bike. Rabin ji wê dirê baz bidin rabin. Bise bise bise. Erê, pişt re ez ji we re bêjim, hûn bawer bikin wekî wekî Eyfel Qûlesî. Wekî pira Dehderî, weka pîramîdê Misirê, ziyaretçî dihatin û diçûn, diçihatin û diçûn. Otobês li ser otobêsê, otobês yaw em her kes matmayî mabû. Xalê Şêro, ev xanxanoka te li ku derê bû? Ew, ha di şerê duyemîn ê cîhanê de Amerîka atom bombasî avêtê xira kir. Heyf wele, heyf. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik, payîzê zexm. Xanxanok, atom bombası, Japonya. Apo, Apo tu baş î? Zivistanê Apo, biharê ne? Apo tu baş î? Wala Apo ne baş e. Apo, Amerika. Têko bardaxa kahve bîne alo ne baş e. Roma, Romanya. Na, ava we jî naxwazin, we çaya we jî naxwazin, ava derû wî barazê jî naxwazin, we bi derû wî kêşin ya. Zivistanê Alo, biharê ne? Camêr nemire ser piya sekinê hekî te derû kirin. Kerem! Nîvê şevê rabû min hevîrê xwe kir. Nanê. Min çû agirê xwe avê tenûra xwe. Wela min hevîrê te bir lê xist nanê wî hemî lê xist li ber sorkirinê ye. Law tam di wê hingê de lehiyek ranebû. Lehî rabû mala me jî li ber çem e zanî. Law min hew nihêrî ez ser çem. Li ser avê me hema min destekî dirêjî teşta xwe kir, di heft qeşik ji wê de girt, potirkê potkê hevîr anî, min ew ew qeşikê ku min aniye, di hundirê teştê de min çikand, ew potik jî pê va girê da, min teşta xwe kir keştî. Erê, e li serê me çemê Pasûrê min avêt çemê Dîclê. Dîcleyê min avêt Mûsilê, Basrayê min hênî waya li Sûdê Erebistanê me. Xwedê exşa ede. Bi guha min ez hetanî vir hatime ez ê serî kil hecê jî bikim. Hecî xalê şêrî bû ne? Kure ez nebûm hecî nebûm. Hê tûrê min neqediyabûn erdhêj çêbû. Kuro min got subhanellah qey ez bê destmêj hatim bê. Aa wiya dika. Wer hasil erdhêj çêbû kuro heye 30 derece. Da av bilind bû ez jî li ser teşta xwe me. Hûn bawer bikin hindik mayî destê min bigê esman. Erê erê ew qas ez bilind bû. Çawa wê avê dananî wiha avê min avê dikupay. Na. Erê. Subhana îşê Xwedê. Ê xalê Şêro Kuba li wiya liye Sûdî Erebîstan li viya liye. Ê kuro law wisa aha bifikre. Te ku erê. Erê. Mêze ez Sûdî Erebîstan wiha rabû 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 û min virvirand vir Sûdî Erebîstan dîsa çû ciyê xwe ha. Çû ciyê xwe. Erê çû. Doktorek hat wê derê min hêr yekî ciwan e. Ha çawa destê xwe nega neda nigê min nigê min êşiya. Hema kumikekî li serê wî ye zanî. Şewqek wî herî wê de avêt. Pirokek di nava devê wî de ye zanî û koxte koxta wî ye. Divê kox û kox û kox kox û kox. Min got kox û quzdil qul. Erê baş gotiye xalê. Min got ka wê piroj nava devê xwe derxele tu dikuxî ya na. Eyn wisa bû. Erê eyn wisa bû. Min got kuro navê te çi ye? Got Ernesto Guevara. Rola min got çi Guevara çi Guevara? Dî çavê fire bû. Got ji niha û pê va navê min Çekguara ye. Navê min lê daniya. Navê te lê daniya Çekguara. Werhasil min got bi xatirê we ez diçim karê min xilas bû Jû Sezar got xavê piyê min got wellehî me ji bo te şevek amade kiriye li Qolezyumê gere tî şev mêvanê me bî. Li ku dê? Li Qolezyumê ciyekî wisa arena jê re dibêjin. Ji kuro bêje weke bênderê gund fereh li û Ha saeta te xweş mîna bêhderê ye lê bes ciyê temaşekirinê jî heye zanî. Em li wê derê kom bûne gladyator hene hene 300 kes. Kuro bi hev ketine qêrîne weşîne ho ho. Şêr hene piling hene kuro di Hirç hene, rovî hene. Tiştekî ku tune bê tune. Ya min got ev karê însanê ye. Min got ev karê mirova ye ana ana hûn çi zewqê ji vî tişta digirin zanî. Di nav wan de yek heye zanî hema kî tê ber wan têk dibê. Kî tê têk tu bar kibe te hew 30 hef têk bir. Navê wî Spartakus e. Zanî hema kî tê ya min herî pir zora min çû. Hema ciyê xwe de rabûm aliyekî min jî Jûl Sezar aliyekî min jî Augusto rûniştiye. Ez çawa rabûm ew jî rabûm. Got tu çî daşîrê? Min got ne çim arenayê. Mûsa nego bi çîmê min girtin got tu xalê şêro ew de hemî qatîl in nizam mêrkuj in çî jê te heye li wê derê? Min got min berdim wan. Yanî ez hêrs bûm. Ez hêrs bûm ez rabûm ser xwe min teqle da xwe teqlekî du teqle sê teqle çar teqle pênc teqle min li orta arenayê da. Min orta arenayê neda min piyê xwe hal hermiyê xist wiha nekir dûmanek rabû çav çavan nabînê zanî. Her kes wenda bûye min nav wê dûmanê de aha destê xwe daye pişta xwe aha ez xwe nalivînim zanî. Yanî tu nahêlê ku av di ûrê te de bileqê. Hela ya bijî ji te re wela av di hûrê min de naçî wina. Ez aha sekirî me neyse dûman mûman ji holê rabû min dî ew gladator hemî bi mertalê xwe girtina û aha li hemberê min min dorpêş kirine. Spartakus jî li wê derê ye min got Spartakus tu 300 hevalê xwe ez tenê. Zanî? Te got. Erê min got lê kî yê bêjê wî vê te got. Alo! Wan sê tişta ji bîr neke. Werhasil ez zêde serê te nehêşînim. Min dî wisa ji merivê xwe re dasekin got Spartakus got ez û te tenê. Ê min got tu zanî. Min destê xwe dayî pişt xwe ew çiva didê xwe çû û mertalê xwe di vir re divê di wir de derdixê çinda didê xwe nizam tiştê ecêb dike tu zanî. Û hevalê wî jî wisa ew gladyatorê din a jî li mertalê xwe dibin hû yanê wisa dikin di hêla psîkolojîk de min têk bibe zanî. Ê ez têk diçim. Ez qe rewşa xwe xira nakim ez aha ji xwe sekirîme. Pir zora wan çû zanî. Tu netirsayî? Na ez û tirs. Ez şêro me şêro me tirsim. Min dî wisa min dî Spartakus çindek da xwe yek du do sisê çar pênc min ser xwe nihêrî heye sed metre ser min re sekiriye. Şûrê xwe ewha pê girtiye Camêr niyeta wî ew e bînin serê min rakê zanî. Ez lê dinêrim wisa dikenim. Jû Sezar Jû Sezar ji min re dibê law bireve bireve. Ez direvim ez evê revê me. Wala me dî Spartakusê te hat çawa şûrê wî serê min negirt min bi herû tiliyê xwe hat şûrê wî girt. Xwedê Xwedê heq şahid e. Hetanê Xwedê qiwet da min min got. Min got çilay. Min sîlehek li bin goyê wî nexist dora hev vegeriya vegeriya got gurem li ber min ket. Ya min lê nihêrî zilamekî ji vir dikişê hetanî wê. Weke patlakî mêran zend û bendê wî bûn. Kuro hêtek wî la çîmikek wî heye hemî qasî laşê te. Ez ber ketim. Zanî ez pir ber ketim. Allah hel. Ana bi belkî hûn divê ez derewa dikim. Wellahî peyvek derew ji devê min dernakeve. Ez wisa ha ser de rûniştim ez ber ketim zanî. Ya min got tu ji xwe fedî nakî, tu ji laşê xwe fedî nakî. Nûş min got hele halê xwe, şexsê xwe, min got law hele kiçek bi kincal xwe kir kincal. Hema tiştek dane avê dere xwe tenê girtine wekî din tezî ne zanî. Min got law ne eyb e ji we re hele li xwe binihêrin. Min got gel li we temaşe dike, kêf dike hûn jî bi hev ketine hûn hûn hevdû dikujin min got hûn fedî nakin zanî. Min got gava hûn bibin yek hûn kî dikare li pêşiya we bisekinê he? Min got bes e êdî koletî vê koletiya hanê hetanî kê derê zanî? Wisa nav çavê min dihêl. Min got hetanî hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek.